Ji destpêka şoreşê ta îro roj, miletê Sûrî bi tevayî û nexasim ên Kurd di qonaxên pir hestiyar û dîrokî re dibûrin. Wek îro li ber çava ye, bikaranîna Kongrê Cenêfa Duwan û ji ber ku miletê Kurd xwe dibînê beşek herî giring ji opsisyona Sûrî, me xwest em çend hevdîtina bi xelkên bajarê Girkê Legê re li dar bixin û pirsa me jî ew bû, ta çiqasî berjewendiyên miletê Kurd û hazirbûna wan a di Cenêfa Duwan de hene. Me Mu'temer Cinêv em dibînin wê ne di Mu'temer Cinêv de meseleta Sûrî wê xilas bibe ya xilas nabe îhtîmala Cinêv tlatê hebe û erba hebe û xemsê jî hebe. Bes ya giring li nû Îran di Mu'temer Cinêv de hazir bibin. Mu'temer Cinêv va sisêyê çêbû em tê de hazir bibin. Çi mehaflê duwelî em karibin tê de hazir bibin. Teban em herine Mu'temer Cinêv ew çi mehfeleke duwelî bê bi navekî Kurda bi navê Kurdayê Muwehhed Bi heysu em karibin mafê xwe yê kurdî deyne ser tawlê duwelî, deyne ser bixine nav kesê karibin îro mafê me bi cih bikin. Lazim e em Cinêv de hazir bin bi çi wesaîlê me bê ji bo na em xwe bidin xuyakirin ino em miletek in û xwediyê heq in û xwediyê cih in û em ji hemî tiştî hatine hermandin. Em ser mesela miletê Sûrî bi şekil am, miletê Sûrî kam lê xwe ji bîdayetê de îtîhad Hatiye tîhatkirin lakin ne weke kurda. Êwa ew ser erda xwe bûn û zimanê xwe digotin û medarisê xwe dixwendin û tişta ji wan dihate xwestin dikarîn dewa bikin. Lakin em mehrûmê veqa tişta bûn. Em ji hemî tiştî heta ji cinsiyê, ji erd, ji îstîtan ser me hebû. Erdê me çûbû, zimanê me çûbû, dîroka me çûbû, tarîxa me çûbû. Em hemî tiştî hatibûn hermandin. Ji ber wê yekê dirûriye em ji pêşder alemê bidin xuyakirin di Cinêv de in û em xwediyê cih in û heqê me di vî welatî de weke heqê ey însan ser erda xwe. Cinêv weke niha werê danîn em dixwazin ku Kurd hundirûyê vê kongrê de hazir bê. Ji ber ku berjewendiyê Kurd vê de ji ber ku mafê Kurda tê de bidê xuyakirin wana. Wextê ku Kurd neçine mu'temerê Cunêv em ê weke Lozane duê ser me yê tebqanin. Vê ca giring e ku miletê Kurd hundirûyê vê kongrê de hazir bê. Nisbet li Îranê hazir bê hazir nebê ev ne mişkila me ye. Ji ber ku wek hûn zanin nîzam ev qealim daye kuştin wane wê di hundirê kongrê de hazir bê. Ya me ya her bincewdiya mislehê Kurd ku beşê Kurdî tê de hazir bê. Bes baştir bû ku Kurd beşekî halê xwe weke wefdekî li halê xwe di hundirê kongrê de Girîngiyeke wê ya gelekî zor heye. Ji ber ku ser mesîrê miletê şerqê bi timametî û em jî weke ku cizek in ji wê ne û netîca wed'ê Sûriyê mu'zim di vê ezmeyê de kirêza wê ya mewcûd îro li ser erdê tê xuyakirin in û ev dirêjbûna kete tê de û kewarisê di heqê miletê Sûrî de hatine pêkanîn Dixuyênê wê gavê ewwelî tesbîb bin li ser Cinêfa yekê bêne girêdan. Lîzalek em bînin hinga ku miletê Kurd, hinga ku em tê de hazir bin bi navê miletê Kurd ey kes çi wefd çi kes tê de hazir bibin de'ma û teqwiya mewqifê Kurdî bikin karibin vê carê mesleha xwe û têkiliyê xwe bi mesalihê kesê mezin ve ê guhartinê dikin di vê mentiqê hinê de karibin xwe nîzîkî wana bikin. Wekû diyar bû ji van hevdîtina wê hejmarek cinêfên din jî bi ser miletê Sûrî de derbas bibe. Lê wekû xuya ye miletê Kurd hêviyên xwe yê dîrokî dideynê li paşdarbûna Kurdan wek beşek sereke û giring di cinêfa duwan de. Berzan Hisên, Televîzyona Ark, Girkê Legê.